Piştî vê civînê jî Bîner Nejad cîgirê Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ê Parêzgeha Hesekê Mehmûd Xelîl ango Siyamend Efrîn serdana hejmarek malbatên Kurd ên li Reqayê kir. Di wê serdanê de rewşa jiyanî û mirovî ya wan malbatan şopand û li daxwazên wan guhdarî kir. Kêfê me xweş bû ji hatinê we. Merheba can. Çane başın. Sağ bî. Çane başın. Sağ bî. Ale we çawa? Elhamdülillah. Negri negri. Em hatin. Em carek din hatin. Xêr hatin. İnşallah tu car em hevde nabardin. İnşallah. Em her tim li Xwedê hev derketin. Baş em li Xwedê ve derketin. Ka kî mane? حوالي تقريبا شبه المجتمع. تمام. تمام. محمود تضرب Kêfê me xweş bû ji hatinê we. تمام. الحمد لله على السلامة وبخير.